Nizanim we li fîlma li ser koçberê bi navê Mêhran Kerîmî Nasirî temaşe kiriye yan na. Eger we temaşe nekiribe biçin lê binêrin çîrokeke gelekî balkêş e. Ew kes yanî Mêhran li Parîsê li balafirxaneya Charles de Gaulle asê mabû ne rojekê ne du rojan. 18 salan li termînala yek mabû jiyana wî bûbû fîlmeke Hollywoodê jî. Hûn bibînin navê wê The Terminal Hûn poşman nabin, gelekî balkêş e bi rastî. Filmeke dramatîk e. Çima behsa vê meselê dikim? Dema ku me ev nûçeya ku nê niha bibînin me amade kir, ew film hate bîra min. Keçeke Sûriyê di navbera Tirkiye û Swêdê de li balafirxaneya Îstanbulê asê bûye, tirs heye ku wê vegerînin Sûrî. Navê wê Lema Xelûf e. Ji Sûriyê 21 salî ye. Weke gelek penaber û koçberên Sûriyê ew jî bi balafirê ji bajarê Îstanbulê diçe Swêdê. Lê tiştekî ecêb tê serê wê. Li balafirxaneya Göteborgê li Swêdê polîs wê digirin û nahêlin derbasî nava axa Swêdê bibe, tevî ku bavê wê jî li Swêdê ye û dawetî jê re şandine û hemû tiştê wê temam bûye, lê polîs dibêjin na. vedigerînin. Li gorî destûra Swêdê mafê her kesî heye ku li balafxaneyê dema ku çû biçe cem polîsan, xwe radestî polîsan bike û bêje ku ew dixwaze serî li mafê penaberiyê bide. Lê ya Lema Xelûf qebûl nekirin. Polîsan nehiştin ku biçe Swêdê û serlêdana wê ya penaberiyê jî nepejirandin, red kirin, li balafirxanê li balafirekê siwar kirin û vegerandin Îstanbulê. Li wir jî Tiştekî xerîb hate serê wê. Tirkiyê got ez te qebûl nakim. Nehişt derbasî nava xaka Tirkiyê bibe. Niha ew keça Sûrî li Îstanbulê li balafirxaneyê li beşê tranzît asê maye, nizanê wê çi were serê wê.